روش باش هەوڵنا چاوانم باشن هێفدارمون گشتێک باش ببن هێفدارمون سەر سۆ بێژە قەتەقە ببنە و پێشکە بنە ئیرۆ نەڤرۆزە ئەسوازم نەڤرۆزەوە پیرۆز بکەم نەڤرۆزە یان هەمی کوردە پیرۆز ببە هەویدارم و ji Xwedê jî wê dixwazim ku her rojek wekî Newrozê bibe ji bo gelê Kurd. Erê em dest pê bikin îro solfej nîne îro du teknîkê me hene ser mizrabê ser yanê ku ew ê ku pê li têla didin û tembûrê yani lê didin yani pê tembûrê lê didin ez wisa lê dikim wisa jê re bêjim erê du xebatê me hene yek û ez niha mînakekê nedim ez bes rast pêşkeş ve bikim ku mînaka me ser vê teknîkê yekemîn o yarê de yani di wê solfejê de heye me ji bîr kir ez ji we re bêjim bi vê teknîkê yani ew lê te dayîn yani ne ku sedî sed vê teknîkê yani ez bîm ji sedî heftî bi vê teknîkê sedî bi heftî vê teknîkê pê de yani tê de pêçek cudatî heye hûn mesela hûn vê mesela vê teknîkê ez niha pêşkeş ve bikim hûn ser wê pêş ketin hûn ê ew strana ji lê de mesela hûn ê bixwe bawer bikin ha divê de pêçekî cuda ye divê de kê de rasta wekî vê teknîkê ku Yusuf ji me re gotiye na hene na niha îsta pêçekî soranî biaxivînî ez niha pêşkeş ve bikim temam ez pêşkeş ve bikim ku serî wê ji gelek nêîşinim ji ber vê yekê teknîka me yekemîn viye zaten gelek hunermendî Kurd jî vê teknîkê lê te din wekî Mihemed Şêxo Faris Kabarî Bilind İbrahim mesela mesela ewne gelekî vê teknîkê bikartînin ez niha stranek heye strana yani ez ji Bilind İbrahim fêr bûme yani guhdar bûme ji wî fêr bûme yani ez nizanim bi rastî stranekê bes ez ji wî guhdar bûme ez navê wî bêjim yani ez wisa bêjim jare çûm mexmûrê mesela ez bi vê stranî min hînî ez hînî vê teknîkê bûm em di vir de biqedînî gerek nîne em zêdetir lê bibînî yani yê kes ji we re dibêjim hûn ê bi vê stranê xwe fêr bikin ne hûn stranê kamil lê bidin hûn ê sî de dest pê bikin jor de hûn lê didin hetin rê û piştî rê du care jor de yani mesela yek du sê çare ji hûn jor de lê didin yani du care jor de û carekî jêr de hêvdara me jî fêm kiribe yani ser vê teknîkê gelekî bixebitin û çimkî wekî min gotiye strana o yarê jî yani bi vê teknîkê lê te dayîn ê ku ez ji we re bêjim va teknîkê niha min pêşkeş vekirî ve ser tembûra gelek ez bêjim ji sedî şêst û şêst û pênc heta heftî wel pêş texe ez ji we re bêjim yani
سروه باش يعني باش بخبتن از وی جوارت بیش و ایدن جی ویش برده بقیتنی چمکی نگویم کامل به سترانه در باز بگم ویدیو جبرویه که یعنی gelek stran pêlêtên dayîn bi rastî ve ji we gelekî pêştexe besî yekemîn ji ve girîngtir e û disa jî ez vê jî pêşkêş we bikim li ser ve her du teknîkine bixebitin hevalina bawer kin hûn gelekî li ser tembûrê pêşkevin. Yek du du yek du yani yek du binda yek du yek du yani be ew tilê xwe dirêjî herî dirêj wê jî lê bidin yani li singî tembûrê bidin yani her ku ji jûr de dest pê kir bi rastî em divir de biqetînin hevalî neja bi rastî ew her du teknîkine we gelekî pêş dixin yani bawer kin û pêşa roja de jî em ê dest bi solfejî xwe bikin solfejî ku hevala ji min xwastîn bi rastî min xweşaj kiriye kîjanê ez bikim kîjanê nekim kîjan yekemîn hate xwastin tiştî wisa hûn dizanin carek din Newroza we pîroz dikim Newroz pîroz be dême çava we çavê we maş dikim li xwe baş binêrin li her ku derê dinyayê kurdekayê çavê wî maş dikim ku me temaşa dike me dişopîne destûrê ji we dixwazim bi xatirê we li xwe baş binêrin roja we baş bibe erê heta rojeke din em